Merheba guhdarên Podcasta Azadiya Welat. Em vê hefteyê jî bi mijar û naverokeke cuda li pêşberî we ne. Wek tê zanîn ku di ser windakirina Gulîstan Doxiyê de nêzî şeş sala derbas bûn. Di encama şeş salan de me dît ku careke din bûyera wê windakirina Gulîstan Doxiyê careke din kete rojevê. Em ê jî îro di vê podcasta xwe de hewl bidin balê bikişînin ser bi taybetî dosyaya Gulîstan Doxiyê û her wiha Pê ve girêdayî jî ji aliyekî ve mijara hin geşedanên dosyaya Narîn Guranê jî hene û her wiha ya Rojîn Kabayîşê jî hene. Di vê çerçoveyê de em ê mesela qetilkirina jinan ya li Kurdistanê jî bigirin dest. Li ser mijarê mêvana min ê îro Seroka Komeleya Rosayê Zeynep Sipçîk e. Ez dibêjim tu bi xêr hatî û ser çavan hatî. Nav xêrê de bin, gelek spas, ser çav mêşin. Hevala Zeynep te dîsa min niha destpêkê de jî bal kişande serê bi rastî jî em dibînin ku piştî şeş sala geşedanek di dosyaya Gulîstan Doxê de an jî ew kujerên ku her tim ji xwe diyar bûn ji nişka ve dîsa derkete holê ku an jî ji nişka ve na di encama berxwedana belkî mirov ya bi nav bike di encama berxwedana jinan de ya ku şeş sala Pey ji vê dozê bernedan em dibînin ku hate astekî û dewlet mecbûr ma ku di vê alî de kesê ku dihatin veşartin, dihatin parastin, kujerê ku dihatin parastin me dît ku derketin holê. Wekî destpêkê tu dikarî hinekî balê bikişînî ser vê aliyê? Belê rastî tê zanîn ku mixabin li Tirkiye li vê welatî Her ku diçe zêdetir kuştinên jinan zêde dibe. Her ku diçe zêdetir qetlîama ser jinan û kuştinên jinan ê gumanbar zêdetir dibe. Yanî rastî em dikarin viya bêjin. Yanî li Tirkiyê her ku diçe em bi awayekî eşkere jî dibînin kuştin qetlîamên jinan jî zêde dibe û heman demê Kuştinên gumanbar jî yanî Zêdetir dibe. Mirinên gumanbar ê jinê jî her çiqas diçe zêdetir dibe. Mixabin yanî em em nikarin viya ji polîtîkaya dewlet qut bigirin dest. Yanî bêguman ev ya bi polîtîkaya dewletê re dibêje rasterast girêdayî ye. Yanî rastî em dikarin bêjin ji xwe kuştinên jinan li Tirkiyeyê her û her. Dewam dikir. Dewam dikir. Lê belê taybetî ku em bigirin dest taybetî jî di dema vê îktîdarê de kuştinên jinan zêdetir bûne. Belê ji xwe yanî dewlet bi serê xwe li ser dijminahiya jinan xwe ava kiriye. Yanî feraseta dewletê li ser dijminahiya jinan ya jî li ser tunehesibandina jinan xwe ava dike. Hinekî di zîhniyeta vê saziyê de tunehesibandina jinê heye. Xwe li ser wê ava kiriye, di dîrokê de jî wisa. Belê belê xwe li ser wê ava kiriye. Yanî em gava ku dîrokê bigirin dest, yanî ev ya bi hezar salan jî em dikarin paşve herin. Lê belê taybetî dema ku meriv di çarçoveya Tirkiyê de digire dest. Her û her di Tirkiyeyê de kuştinên jinan jî, destdirêjiya ser wan jî, îstîsmara jinan jî her û her zêde bûye yanî em dikarin viya bêjin. Taybetî di dema îktîdara vê demê de her ku diçe zêdetir dibe. Ji 20 sala zêdetir e. Belê belê. Ji 20 sala zêdetir e gava ku em lê dinêrin her ku diçe zêdetir dibe. Yanî ji îktîdarê berê, ji partiyên berê ê ku desthilatdar bûne di vî welatî de ji wan zêdetir kuştinên jinan pêk tê. Yanî ev ya jî bêguman bi polîtîkaya kevneşop jî girêdayî. Belê polîtîkayê muhafazakar jî girêdayî. Ji ber ku hinekî polîtîkayê muhafazakar ji xwe re kirine wek nexşerêyekî. Di wê di wê polîtîkayê de jî xwe avakirina vê zîhniyetê li ser tunehesibandina jinan didin meşandin. Rastî dema em dinêrin taybetî kîngê kuştinên jinan zêdetir zêdetir derketine holê ev deh salê dawî. Yani ev bi navê bêgumanî. Belê belê ev deh salê dawî kuştinên jinan ê eşkere jî û kuştinên jinan mirinên jinan ê gumanbar jî her ku diçe zêdetir dibe. Yani ji xwe hûn zanin em nikarin viya ji polîtîkayên. Taybet ê şer qut bigirin dest. Bêguman ev ya girêdayî wî ye. Bêguman yanî îro windabûna Gulîstanê û kî diyar e ku hatiye kuştin jî em êdî dikarin bêjin yanî eşkere hatiye kuştin. An jî mesela kuştina Rojînê a bi wî awayî ya jî wek hawê din em dikarin behsa kuştina Narînê jî bikin bi vî awayî ev ne tesaduf in. Yani ji xwe wek komeleyên jina ya jî wek parastinên komeleyên parastinên mafên jina em her û her tînin ziman. Em her û her di kîjan platformê de jî em cî bigirin, di kîjan zemînê de jî em biaxivin, em viya tînin ziman. Em dibêjin kuştina tu jinekî ne kuştinekî munferît e. Ne kuştinekî edlî ye, ne bûyerekî edlî ye û ne kuştinekî munferît e jî. Evana bêguman bi zîhniyeta baviksalar ê dîrokî ve jî girêdayî ye, bi polîtîkayê dewletê re jî girêdayî ye û heman demê em dikarin bêjin ev ya fikr û ramanekî xwe saz kiriye yanî li ser vê axê li vê erdnîgariyê. Em dikarin ev bikin yanî em eşkere binêrin şeş sal berê ev jina ciwan li Dersîmê li ser vê axê winda dibe. Yani îro gava ku û ne kamera heye ne ciyê ku lê û kê tiştek xuya nake. Belê belê îro mesela dewlet dikare tenê li ser sîm kartekî xwe bigihîne yekê. Hewce nake roj bikeve navberê. Tenê di nava saetekî de dikare xwe bigihîne mirovekê. Û kê wisa jî kiriye yanî di nava saetekî de gava ku xwestiye xwe tenê li ser sîm kartê dixwazî bira sîm kart jî tune be. Bi awayekî dikare şopa ew kesê jî wê kesê bigire û bi xwe bigihîne. Yanî ji ber ku şert û mertê dewletê di vê mijarê de gelekî pêşketiye. Ji xwe dewlet Xwe li ser van pêşketina ava dike. Hemû tiştê xwe li ser vî tiştê ava kiriye yanê li ser şopandina mirova kiriye, li ser şopandina gel kiriye daye avakirin, daye razandin. Ê te dinêrî mesela gelek sazî û dezgehê dewletê hene. Em dikarin bêjin mesela qereqol heye, emniyet heye, her wiha ew tune bin jî gelek sazî û dezgehên dewletê li wê derê heye, gelek mekanîzmayên kamusal ê dewletê Li hemû derê heye. Anaka dema tu diçî gundekî li gundekî jî heye. Li gundekî herî dûrî bajêr li gundekî ku tu texmîn nakî ku kes karibe xwe bigihîne wê derê bile mekanîzmayên dewletê ê şopdar li wê derê heye. Lê me ev yek di ya Gulîstan de nedît. Yanî Gulîstan şeş sal berê bi awayekî gumanbar hat windakirin. Û hat xwestin ku wisa serî were girtin. Serî were girtin û were jibîrkirin. Ev ya em nikarin ji şerên taybet ê dewletê cuda bigirin dest. Ê ji xwe diyar e jî yanî kîjan mekanîzma di nava vê derî de ye. Em dikarin bêjin ev ya ji Susurluxê cudatir nîne. Heman zîhniyet e ê ku vî tiştî daye meşandin. Heman zîhniyet Gulîstanê ji holê hinda kir. Heman zîhniyet xwest kuştina Rojînê wek xwekuştinê bide qebûlkirin. Heman zîhniyet keçika zarok yanî heft heşt salî Narînê hat xwestin ku kuştina wê ser wî bi awayekî bigire. Ji bo çi hûn digirin? Armanca we çi ye? Hûn ji çi ditirsin? Hûn dixwazin ser çi bigirin? Ê di vê derê de îşte mekanîzmayê dewletê ê ku riziyaye. Di vê derê de cî digire aslında. Dema ku tu erkekî tu bidî hinika û tu wê erkê bê ew bêlî ev kes ji wî erkî îdî ser xwe ve diçe. Dibêje hemû tiştê wê derê ez im, xwedayê wê derê jî ez im. Yani hemû tasarrufên însanê wê derê bi min re ye. Taybetî jî xwe wisa mezin dibînin, xwe wisa cuda dihesibînin ku dibêjin tasarrufa hemû jina ji bi min re ye. Em dikarin ji jina her tiştî bikin. Niha dema ku Hevala Zeynep yanî bi rastî jî di çarçoveyeke ew de degirte dest ez dixwazim hinekî îro bi roja ye em bêjin ava demeke ku gelek ji malbata wê heta gelek saziyê jinan weke Komeleya Rosayê, TJA'yê. Li Bakur de mam dimeyze dikin li gelemperî Tirkiyê gelek saziyê em bêjin femînîstan jî ev şeş sal bû 6 sal bû ku li pey vê doza Gulîstanê diyar bû ku yanî wan jî zanibû ku me jina jî teva jî zanibû ku ev kî ji aliyê kî ve hatiye kirin û ji bo çi hatiye kirin û wekî encama şerekî taybet jî te pênase kir û di rastiya vê de jî em îro me di gelek bûyeran de jî ev heman tişt dît. Ya Rojînê jî ne dûr e, ya Narîn jî ji vê tiştê ne dûr e. Dema mirov giştî didê ber hevdu. Rola têkoşîna jinan di vir de çi ye? Malbat jî bi heman awayî, malbatê malbata wê jî dev jê neqeriya û her sê malbata her sê aliyan jî û ya gelek aliyê din jî. Em dibînin ku di vir de gelek cara qesbê jî yanî malbat li ber xwe didê, berxwedana jinan, têkoşîna jinan vê tiştê berfirehtir dike. Di vî alî de mirov dikare bêje çi gelo? Wekî Komeleya Rûsyayê jî hûn dibêjin çi? Yanî pêşî em viya bînin ziman. Îro hejmara kuştinên jinan ê ku tê ziman yanî mixabin kuştin divê bi hejmara neyê pênasekirin lê mixabin yanî îro rastî jî bi xemgînî em viya tînin ziman. Hejmara kuştinên jinan bi awayekî ji xwe tê ziman. Lê belê em dikarin bêjin ku ev vana divêjiya perçeyekî gelekî biçûk derdikeve pêş. Gelekî kuştinên jinan hê nayzanî. Gelekî jinên winda hene niha. Çi bûye ji van jinan? Gelekî hene. Niha yanî rastî jî vanê ku tê dîtin jî yekemîn herî zêde bi hewldana rêxistinên jina ye. Yani kes nikare vê înkar bike. Îro ger ku Tirkiye qasî serê derziyê bîle ji bo jina hê jî jiyanekî yani hêviyekî jiyanê bide nîşandayîn ew jî di saya têkoşîna rêxistinên jinan e. Yani îro em dikarin bêjin taybetî li ser vê herêmê taybetî jî têkoşîna jinên Kurd têkoşînekî gelekî dîrokî ye û pêşiya gelekî tişta jî girtiye. Heman demî de îro têkoşîna tevgerên jinên Tirkiyeyê jî gelekî bi qedr û qîmet e. Yani îro rastî jî em dikarin bêjin Tirkiye bûye mezelê jina. Mezelê jinan û mezelê zarokan. Yani ne tenê bi vî awayî. Belê yani em dikarin bêjin rast e. Yani îro kuştinên jinan ê ku tê zanîn û ji ê ku nayê zanîn pir kêmtir e. Ê ku nayê zanîn ji ê ku tên zanîn zêdetir e. Mixabin. Îro vana çawa li rojevê tê disekine? Bêguman bi hewldanan rêxistinên jinan, bi hewldanan kesên ku hê jî mafên mirovan diparêzin û ji bo mafên mirovan hewl didin û heman demî de jî pir bi qîmet bi qedr û qîmet e bi hewldana malbatan. Îro em dikarin bêjin malbata Gulîstan jî, malbata Rojînê jî û gelek malbatên wisa gelekî xizan in. Yani bê bê parastin. Bê parastin in û kesek ku li hember wan disekinin jî yani kesek ku van malbata li hember wan disekinin jî hêzên gelekî qirêj in. Hêzên gelekî tarî ne û hêzên gelekî reş in. Û bi taybetî cihê wekî Dêrsimê wa de ra. Her tiştî jî dikarin bînin serê mirova. Belê yanî Dêrsim em em baş dizanin ku taybetî ev deh salê dawî ye bûye hêlîna şerên taybet, hêlîna polîtîkayên şerê taybet. Yanî îro mixabin dewlet bi hemû hêzên xwe Dersim kiriye hêlîna şerê taybet. Tabii vê polîtîkayê wisa di nişka de dernakeve. Plana şark islahatê hê jî di wê derê de em dikarin bêjin tevahiya Kurdistanê lê taybetî hê jî di wê derê de plana şark islahatê xwe bi awayekî zindî dide jiyandin. Ev deh salê dawiyê jî bêtirîn yanî ew hêzên xwe yê reş, bêtirîn jî ew armanca xwe yê qirêj li wê derê dane jiyandin. Gulîstanê jî yanî bû hedefa vê şerê qirêj yanî. Çima bû hedef? Gulîstan jineke Kurd bû. Gulîstan jineke ciwan bû. Gulîstan. Yanî pêşerojekê dida hêvîkirin ji bo vê civakê. Di şexsê Gulîstanê de hat xwestin ku taybetî hemû jinên Kurd. An jî ew ciwanên ku wê demê yê zanîngehê werin polîtîkayeke wisa werin tirsandin an jî pêşiya vê tiştê ji xwe behsa vê tiştê jî wekî şerê taybet tê pênasekirin. Yanî Gulîstan hat xwestin ku di şexsê Gulîstanê de hemû jinên ciwan ê wê derê ê wê derê hemû kesên ku pêşerojekî bi hêvî bi hêvî didin nîşandayîn werin hedefgirtin. Gulîstan diyar bû. Mesela îro yanî malbata Gulîstan jî rastî sekneke pir pîroz dide nîşandayîn, sekneke pir bi wate ye. Îro gelekî malbat aslında wê seknê jî mesela malbata Gulîstanê jî malbata Rojînê jî wê seknê ji xwe re mînak digirin yanî. Mesela malbata wê digot, digot ev kesên ku Gulîstanê qetil kirine bi dehan, bi sedan jinên ciwan bi vî awayî xistine. Ew feraset e yani. Erê, divê bi sedan kirine, divê niha malbat newêrin dengê xwe derxin. Newêrin li hember vê pergala qirêj dengê xwe derxin. Yanî bifikire dewletekî, waliyê bajarekî ji bona ku kurê xwe biparêze, Hemû mekanîzmayên dewletê seferber dike. Ya mesela doktor başekî. Doktor ji bo vê xebatê qirêj bi kar tîne. Başekîm jî vî tiştî qebûl dike. Sonda Hîpokratê xwariye ama li ser kuştina jinekî bêdeng dimîne. Yani li ser kuştina jinekî li ser qirkirina cînsekî aslında bêdeng dimîne. Yani gelekî ferasetekî qirêj e û ez dikarim bêjim ev tişt ji Susurluxê cudatir nîne. Rastî jî ez dixwazim viya dîsa dubare dubare bînim ziman. Yani Mirovê pergala qirêj ya di nav dewletê de ya ku dewlet bixwaze çawa hevdu diparêzin, bixwaze çawa ser her tiştî bigire, kengî dilê we bixwaze wê demê behsa dîsa bi meselê bike. Mirov dîsa bûye di vê bûyerê de vê tiştê dibîne. Belê yanî Leviathan e viya. Yani Leviathan ew hêza qirêj Hêza dewletê xwe baş dide nîşandayîn. Yanî dewlet jî eweka wî heye. Yanî ji xwe dewlet tiştekî ku meriv biparêze tine ye, taybetî li ser hebûna jin, zarok û ji bo civakekî demokratîk em nikarin mesela dewletê alî erênî de binirxînin. Ama dewlet jî ewkê wî heye yanî divê jî ya tirkî ölçiyekî wê heye. Hewqas bêpergal divê tevnegere. Yanî dewlet işte li axa ku taybetî Kurd lê dijîn hewqas bêpergal bûne yanî. Hewqas rehet tevdigerin. Hewqas wek çeteya tevdigerin. Yanî milkî amîre, walî ye ama pir rehet dikare ji bûna xwe û ji bo malbata xwe biparêze hemû rê hemû rêgezên dewletekî binpê bike. Vê cesaretê ji kî digire ama? Vê cesaretê ji kî digire? Vê cesaretê dîsa ji îktidarê digire yanî. Dîsa ji feraseta dewletê digire. Dibêjin işte em bi hêwî ne ew ê edalet pêk were. Belê em jî gelekî bi wate dibînin ku îro ev dosya car din vebû û hat astekî girîng. Em jî vêya girîng dibînin û bi wate dibînin. Lê viya ne serkeftinekî ye ji bo dewletekê. Ev viya şerma dewletekî ye. Ev viya şerm û fediya dewletekî ye. Çawa şeş sal ev tişt ser wê tê girtin. Çawa şeş sal ev kesên kujer ewqas rehet li ser vî axê digerin. Çawa şeş sal kesekî ku ji bo malbata xwe biparêze, ji bo kurê xwe biparêze hemû mekanîzmayê dewletê kiriye alet ji bo vê qirêjiyê, hê jî di dewletê de, di mekanîzmayên dewletê de kar û xebatên cîdî de cî digire. Yanî her kes jî pê dizanibû. Her kes jî dizanibûn ku di vê derê de tiliya wan û bandora wan heye, lê belê bêdeng man. Ji ber ku qirêjiya hevdu ew li ser qirêjiya hevdu bigirin, em dikarin viya jî bêjin yanî. Belê em girîng dibînin ku îro li ser vê meselê were sekinandin. Ev ya jî bêguman ne tesaduf e. Ev ya bi Têkoşîna jinan hat vê astê. Ev ya bi berxwedana malbatê hat vê astê. Ev ya bi kesên lêgerîna kesên ku dane şopa lêgerîna heqîqetê hat vê astê. Ev ya edaletekî pir derengmayî ye û ev ya şerma dewletê ye. Divê dewlet ne tenê ser mesela Gulîstanê bisekine, li ser meseleyên hemû jinên ku bi awayekî gumanbar jiyana xwe ji dest dane ya jî hemû jinên ku hatine qetilkirin li ser vê meselê bisekine. Ger ku dewlet bixwaze ji vê riziyabûnê, rizandinê dûr bikeve divê Li ser meselê jinê, li ser qetlîamê jinê bi awayekî adîl êdî berê xwe bide li ser sekinandina meselê jinê. Hevala Zeynep em pêjim gelek spas em ber dawiya bernama xwe ve hatin ber dawiya podcasta xwe ve hatin ji bo gotinê te ji bo nirxandina te ji min bêjim malî ava û gelek spas tiştekî dawî lê zêde bike kera bike. Ez dixwazim viya bînim ziman, rastî em pir baş dizanin ên weke Gulîstanê û ê weke Rojînê ne yek in, ne di du ne, ne sisê ne, ne çar in, gelek in. Bi hezaran e li vê derê. Em dixwazin bêjin her û her wek rêxistinên jina, wek lêgerên heqîqetên mafên jina em ê her û her sekna xwe bi wî awayê jî bidin destpêk bidin nîşandayîn û em ê bidin berdewamkirin jî û em dibêjin heta dawiyê jî em ê şopdarên mesela Gulîstanê bin jî, em ê şopdarê mesela Rojînê bin jî, em ê şopdarê mesela Narînê bin jî û em ê şopdarê hemû meselê jin û kesên ku Di vê derê de rastî neheqiyê tên, em ê li şopdarên lêgerîna heqîqetê û lêgerîna edaletê bin. Gelek spas Maliya we. Spas xweş. Belê guhdarên Podcasta Azadiya Welat, me vê hefteyê jî bi naveroka bi taybetî li ser dosyaya Gulîstan Doxê, li ser encamên wê û her wiha li ser bi taybetî kuştinê jinan û di encama polîtîkayên şerê taybet yê ku li ser axa Kurdistanê jinên hatî qetilkirin me hewl da em bisekinin bi hevala xwe Zeynep Sîpçik ya Seroka Komeleya Rosayê re em dibêjin heta podcasteke din bimênin di xweşiyê de dem baş.